Navê rast yê helbestvan Cegerxwîn çi ye? A. Ehmed Şewqî B. Nalî C. Şêxmûs Hesen Elî D. Ebdullah Goran. 30 sanî bi te re ye ku tu bersiva rast bide lê Fethî jî pêşbaziyeke baş bersivin ciwan dane her we tu jî lê bersiva dawî ji bo te ye navê rast yê Cegerxwîn Şêx Mûs Hesen Elî. Şêx Mûs Hesen Elî. Ez jê bawer im. Cê we bawer e? Ez ez dema ku di dibistanê de ji bo min Wek ezmûnekî min re derbas bî, hazirkirinek jêr diviya min li ser jiyana Cegerxwîn te nivîsand. Ferhan dibêje bersiva rast Şêx Mus Hesen Elî ye gelo bersiva wî rast e yan şaş e ji xwe bersiva wî rast e. Her bijî Ferhan.